Nin em zemanê xirab de dijîn, em divînin wekî çi diqewime ser vê dinê. Temamiya dinyayê şaş bûye, tevev bûye, lê Xwedê îro edlayî û şîrnayî kiriye nava dilê me de. Em divînin wekî xebera Xwedê miyaser dibe, xebera Xwedê tê sêrî, em şa dibin, çimkî hatina Îsa nêzîk dibe. Şikir ve navê wî re xwişk û birayê dişînin. Tê bîra min berî 20 sal pêş de hê ev têl tune bûn. Wekî camêrek derecek mala wî de heba kurê xwe bi zewcan da yanî qîza xwe verê kira. Camêrek ji nasê xwe pizmamê xwe dişand digo here van bajara, van gundan, van malan nav dinivîsî digo here gazî wan nake bira bîne daweta kurê min ez ê daweta kurê xwe bikim yanî qîza xwe verêkim yanî derecek mala min de heye. Xwişk û birayê şîrin, îro eynî isa Xwedê kurê xaşange mal mal keke gazî me dike wekî em bên bikevne şaya kurê wî, bikevne şaya Îsa ku seva me hazir kiye, şikir ve navê wî re. Xwişk û birayê şîrin, em bi dil û can bêjin şikir navê Xwedê re, çimkî Xwedê hêja ye, Xwedê hezkirin e. Ça kitêba Yuhana de jî dibêje, Mizginiya Yuhana de serê sisiya xebera 16 de Divê Xwedê haqa dinê hez kir ku kurê xwe yî tek ber bida bi her kesî wî bihar bike inda neve lê jiyana wî ye hetanî hetayê heve. Şikir navê Xwedê re xwişk û birayê dişînin. Bira daha Xwedê ser me ve. Birakî gilî dikir digo agir malekê dikeve ji wê malê kulfetekê derdixine devra ew kulfeta çaxê ser heşê xwe de tê Dîsa direve berva wî ew xaniyê wekî agir pê kece dişewite. Çima dîsa diçe milê wî kulfetê digire paş da tîne divê evdê çi biye tu çima diçî xwe davêjî nava wî agirî. Divê zara min e biçûk qatê du da bêşîkê da razayî ye wê bişewite ez herim zara xwe xilas kim. Ji me nahêle wekî here çimkî divînin ew xanî xirab dibe dişewite wê niha gişkî bihedime wêran ve. Xulese nava wê cimetê de cihalek tiriş dike, direve nava wî agirî de dikeve hindir, demek derbas dibe ew ê zarê hemêza xwe de derdixetîne dide dê. Hetanî ew zara derdixe nava wî agirî de gelek ziyan wî camêrî dikevin. Ser çavê wî, milê wî hendekî dişewitin. Ewa camêrê êdî nikare bixebite, nivîşkan dibe. Radive parsê dike, dikeve mal mal, bajar bajar, gund gund digere parsê dike. Hinek qerfê xwe pê dikin, hinek lê dikenin, qebûl nakin. Hinek çi ku pê re lazim e alîkariyê dikin, qebûl dikin. Axiyê tê digije bajarekî. Divîne hê nakeve wî bajar, divîne xanîkî gelekî pê kevirê biha qîmetlû, biha çêkirî. Dilê xwe de difikire divê ez herim derê vê malê xim. Hilbet wê alîkariyê bine min da tê xanê ewna dewletî ne. Diçe derî dixe kulfetek derî vedike. Divê xwişka min ez nivîşkanim nikarim bixebitim. Ez hatime Parsê wekî hûn dikarin alîkarî bine min da. Ewa kulfeta gunê wî camêrî tê gazî mal dike, kincat dide da. Rûtinên nan dixwin, nan hazir dike, dora sifirê rûtinên. Ewa kulfeta pirs dike wî camêrî. Divê apo çi te qewimiye? Çi biye wekî tu ha nivîşkan bûyî, tu ha şewitî? Çi teva te qewimiye? Ewa camêra dest pê dike gilî dike çi ku hatiye serê wî. Wekî çaxê agir ew xanî ketibû xwe xwe ketiye ew zara xilas kiriye wekî neşewite. Çaxê gilî dike xilas dike ewa kulfeta digirî. Divê haqa sal min pirsa te kiriye. Min haqa sal te geriye lê min tu nedîtî. Zanî ez kê me. Ez ew zaroka me ku nava wî agirî de ez ê bişewitiya ma. Ez ew zaroka me ku bêşîkê de mabûm. Tu yê te ez xilas kirime. Xwişk û birayê şîrin divê ca min sewa te gilî kiribû. Lê min te digeriya pirsa te dikir min nikaribû te bidîta. Lê tu îro xaxa hatî mal. Divê ez lavayî te dikim. Teva me bimîne ez ê hetanî kutasiya emrê te Seva te xem bikim. Xwişk û birayê şîrin. Eynî Îsa, Îsa dewsa me şewitî. Ew agirê ku seva me bû em gelkî ew cefa bikişanda. Îsa dewsa me kete nava wî agirî. Îro wekî em dijîn. Xwişk û birayê şîrin, îro ev dinya wekî heye. Îro em xwayî nefer zar in. Eva giş heqê xûna Îsa ye. Îsa xaç bûye. Îro ber bavê navçîtiyê dike bona min û te. Xwedê îro sebir dike seva îro ez û tu bi van mecela xebera Xwedê qebûl kin. Îsa qebûl kine nava emrê xwe de xwişk û birayê şîrin. Wekî îro em xebera Xwedê dibên, dengê Îsa dibên wekî em qebûl nekine nava emrê xwe de. Em nehêlin ku ew bê nava dilê me de. Em nikarin nas bikin Îsa kê ye. Ew ê kulfetê wekî ew camê re qebûlî mal nekira, pê re neketa xeberdanê, pirs nekira. Ew ê ça bizanbe wekî haqa wext ewî ew camêr geriyaye. Wekî ew ew camêre kîjanî emir dayê da. Xwişk û birayê şîrin, îro em ser vê dinê gelek tiştî de emir digerin. Em diqeme nava hebûkê de emir bigerin, rehetiyê jiyanê bigerin. Em diqeme nava nav dengê xwe de jiyanê bigerin, xwişk û birayê şîrin. Lê ew şabûna ser vê dinê wekî em bivînin, demekî mayîn derbas dibe, ew şabûn xilas dibe. Lê hekî em Îsa qebûl kin nava emrê xwe de, em ê bi gumanê tijî bin, bi hizkirinê tijî bin xwişk û birayê şîrin. Wekî em Îsa qebûl kin nav mala xwe de, Îsa ne hewcê nanê me ye, Îsa ne hewcê me ye xwişk û birayê şîrin. Em in hewcê Îsa. Ez dixwazim çîkî bixwînim ku Îsa gava bê nava me de, Îsa çi bide me de? Çî wê heye wekî wê bide me de xwişk û birayê şîrin? Ez dixwazim bixwînim Galatî serê pênca xebera 22 bîsîsya rêza 22 bîsîsya Galatî serê pênca lê berê di ruhê ev in, hizkirin, şabûn, Edlayî, sebirkirin, şîrnayî, qencî, aminî, milûktî, xwegirtin, hindawa van tişta de qanûn tune xwişk û birayê şîrin. Evan her tiştê ku me hêja xwend kitêba pîroz de em ser vê dinê digerin. Em dixwazin van tişta bibînin lê em şaş digerin. Em nava gelek dereca de digerin lê eva her tişta nava Îsa de ne. Îsa wekî tu îro qebûkî nava emrê xwe de tê wan tişta bivînî. Îsayê bi berê rihê pîroz te tijî ke, bi van şabûna te re tijî ke, bi gumana jiyana hetanî hetê te tijî ke xwişk û birayê şîrin. Ji bo wê yekê xebera Xwedê dibêje, çaxê tu dengê Xwedê dibî, dilê xwe hişk neke, bihêle bira xebera Xwedê bê nava emrê te de, wekî jiyanê bide te, wekî rehetiyê bide te xwişk û birayê şîrin. Îro Îsa derê dilê me dixe, Çawa hêja bira stranê de got, Wekî derê dilê min girtîbû, barê guna jî ser min bû, xwişk û birayê şîrin, îro mecal e, îro eva mecala Xwedê de ye, wekî em bi van xebera fehm bikin, xebera Xwedê qebûl kin, derê dilê xwe vekin, wekî Îsa bê nava emrê me de, şikir ve navê wî re xwişk û birayê şîrin. Ev bû ku çi nava dilê me de hebû, tewa we nivî bim.